buhare û bayê hînik lêvên xeçxecokan maj dike û li ser royê valahiya navbera her du palên çiyê de pirpirîk pêşwaziya nêrgizan dike û deryê hinarok weke neynikekî spênahiya çavên dêrikê li ser royê mêrga mîra ra dixe. Guhdarên hêja Slavorêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji koşeya Türê Dapîrê ez ê derdora 20 kîlometra ber bi başorê Rojhilatê bajarê Dêrikê biçim te xwe bigihînim gundê mêrga Mîra yê ku di sala 1905 da hatiya avakirin. Mêrga Mîra li gor nişteciyên gund daxuya kirin ku navê gund ji kaniya yê ku rêwî li ser bêhna xwe vedikirin hatiye. Rûberê çandiniyê li gund derdora 205 hektarin û her wesa beyarê vale jî 200 hektarin û sînorê gund ji aliyê Rojhilat va çiyayê Qereçoxa û ji aliyê Rojava va Gumurbayta û her wesa ji aliyê Bakur va girê Reş û Xana Serê û ji aliyê Başor va Tabke û Besta Sûs e. Li ser asta jiyana xelkê gund piraniya wan çandiniya genê û nîsk û bîqiya û kezbera dikin. Guhdarên hêja ji mara avahiyên gundê mêrga Mîra sih avayî ne û zêdetir 75 kesan têde dijîn û ji bilî 15 malbatên yê ku ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û zêdetir 25 ciwanên gund ber bi Ewropa ve çûne. Guhdarên delal piraniya xelkê mêrga Mîra ji van eşîretan e Dilmemika û Harûna û Çiyayî û li ser astê xwendinê dibistanek seretayî têde heye û nîzîkî 25 zarokan têde fêrî xwendinê dibin û zêdetir 105 xwendekarên dibistana bingehî û amadehî ji gundê mêrga Mîra di dibistana Xana Serê de perwerde dibin û li ser astê xwendina bilind zêdetir 6 xwendekarên zanîngehê li gund hene û her wesa derdora 12 bawernameyên zankoyê bi cudaya beşê xwe ve peyda dibin.